Tevî ku DAIŞ'ê ji Dêra Zorê ser destê rejîm û mîlîşên Îranî hat derxistin, lê sivîl venagerin warên xwe. Li kampa Erîşa ya xelkên Dêra Zorê bi hezaran sivîl ku di dema şer de cihê xwe berdan û ber bi deverên ewle jêr parastina Qesedê ve hatin. Ta niha daxwaza vegerê li gel wan tune ye. Birêvebirê kampê dibêje ku li tersî tevgera derketinê hîn sivîl ji deverên di bin kontrola rejîmê de direvin. Li devê rizgarkirî em dibînin milet dixwazin vegerin ciyek li ser destê Qesedê rizgar bûyî vegerin lê. Nema li aliyê dinê kes naxwaze vegere. Ji ber tirsa wan ji aliyê rejîmê heye û metlûbê nê rejîmê ne berî ku metlûbê nê DAIŞ bin. Sivîlên Dêra Zorê yên reviyayî sedemên nevegera xwe tînin ziman. Dibêjin ku balafiran cudahî nedixist navbera çekdar û sivîlan de. Bi sedan bi derbeyê balafiran hatin kuştin û mal û milkê wan wêran bûye. Firok tê û lê dide. Li xelkê da di dema ku çemê Firatê derbas dikirin. Li malan, dîbistanan, li tevan da tiştek nehiştin. Em derketin, ez û hevjîna xwe, diya min û zarokê min jî. Em birîndar bûn, şeş perçeyên bombê di çonga keça min de mane. Pişta min jî birîn e. Girtin û kuştina mirovan li gor nasnameyê ser destê mîlîşên mezhebî mîna Hizbullaha Libnanî û mîlîşên Îranî yek ji metirsiyên herî mezin e ku nahêle sivîl vegerin warên xwe. Nakokiyên taîfî hene. Kuştin li ser nasnameyê dibe, çi yekî sunî be. Rijêm û milîşyayên Hizbullahê yên şîî wan dixwazin. Beriya niha rejîm zagona leşkeriya neçar berfireh kiribû û bi taybetî li deverên mîna Dêra Zorê ku temenê wê xiste ta 45 salan de. Niştecihên Dêra Zorê dibêjin ku ev zagon tê wateya her kes neçar e ku li kêleka rejîmê şer bike an ew ê bi tawana endametiya DAIŞ'ê were binçavkirin. Niha di nêrîna wan de em tev DAIŞ in. Eger em vegerin û xwe bidin destê wan, wê me têxin zindanan. Ji ber mîlîşiyên şîî rejîm çi kesekî di binya 40 salî de be dibin leşkeriyê. Ev xelk tev de gundî û xizan in. Em bi rastî ji ber êrîşên ezmanî yê firokê rejîmê reviyan û me her tişt li paş xwe hişt. Diyar e ku bi dawîbûna DAIŞ'ê nebû bi dawîbûna êş û aloziya sivîlan. Bi taybetî li navçeyên başûrê Çemê Firatê mîna parêzgeha Dêra Zorê ku niha bi hezaran ciwan di mercên herî zehmet de yên kampê dijîn û biryara vegerê nadin. Zana Omer dengê Amerîka ji navçeya Şeddadê.